Jinavên Danoçeyan a Radyoya Dengê Gel de baş îro 18 Sibatê 2024 yekşem li Brükselê saat 12 li Amedê 14 Godarên hêja Menûçê Nîvro pêşkêş bikin demdema azadiya rêber Apoye. Hevserukatiya Konseya Rêveber a KCK meşa mezin a Kölûnê pîroz kir. KCK ji bo meşa li bajarê Kölûnê peyama pîrozbahiyê we şand û diyar kir ku bi meşa Kölûnê re kampanya azadiyê ku di dê jot meha 2023 de dest pê kir derbasî qonaqeke nû bûye. KCK got em mîtînga biheybet û bi wate silav dikin gelê xwe yê welatparêziyên tevlî mîtîngê bûye û herkesên ku ket dane ji dil pîroz dikin. Dost jin ciwanên internasyonalên ku ji bo azadiya fîzîkî rêbera po çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd bi berpirsyarî radibin pêşengê ji kampanya azadiyê re dikin pîroz dikin û hevdanên wan silav dikin. Ew helwesteke geleke girîng e gelekê bi wate û nirxe gelê Kurd hewldan û helwesta wan a piştevaniyê gelekî hêja dibîne. KCK herî dawî got bi meş û mîtînga mezin a Kölûnê re kampanya azadiyê gihîştiye bi sed hezaran kesî û bi vî rengî derbasî qonaqeke nû bûye. Ev qonaq jî girsebûyîna kampanya azadiyê. Kampanya azadiya ku dostên gelê Kurd di dehê cotmeha 2023 de dane dest pê kirin û pêşengê jê re dikin bi mîtînga 17 Sibata 2024 re girseyî bûye û gihîştiye qonaqeke nû. Em di wê baweriyê de ne ku ji niha û pêve kampanyaya azadiyê wê li her derê li çar parçeyên Kurdistanê û li derveyî welat bi beşdariya bi milyona mirovî hîn girseyî bibe. Li ser vê bingê em bank li gelê xwe dostan, jinan, ciwanan herkesên li azadî û demokrasiyê digerin dikin ku karê xwe hîn mezintir bikin di çarçoveyê kampanyaya azadiyê de li her derê xwe bigihînin bi milyona mirovî û kampanyaya azadiyê bi ser bixin. Li Kanadayê kompleya navnetêya 15 Sibatê hate şermezarkirin xwe pêşandan û çalakiyên ku bi rojanê li bajarê herî mezin ê Kanadayê Toronto bi daxwaza ji Öcalan re azadî ji Kurdistanê re statû bi çalakiyên cûrbecûr pêk hatin. Di çalakiya 15 Sibatê de pankartên Freedom for Öcalan û kes nikare roja me tarî bike lavaya navên da civakaya Kanadayê hatiye daliqandin û tevaya rojê navend girtîma û piştî çalakiya grevên birçîbûnê ya rojekê ji bo piştgirî kirina berxwedanên li zindanan daxuyaniyê çepemenî hatiye dayîn. Di daxuyaniyê de hate şankirin ku di serî de rêber Abdullah Öcalan û hemû girtiyên siyasî divê di zûtirîn demê de serbest bên berdan. Di çalakiya 16 Sibatê de kamyonek led hate girtin û hata êvarê bi mûzîka Kurdî û wêne û dîmenên Freedom for Öcalan li ser ciyên herî qarabalık ên bajêr hatiye geredan li gelek kamyonên belavok hatine belavkirin û balaraya giştî hatiye kişandin. Di çalakiya 17 Sibatê roja şemiyê jî Kurdistanê û dostên wan li ber avahiya parlamentoyê li hev civiyan û armanca şermezarkirina komploya navneteweyî ya 15 Sibatê hatta qada Dunstan a navên da Torontoyê meşeke girseyî pêkanîne. Di çalakiya ku gelekî bala gelê herêmê kişandiye belavokên zimanê İngilîsî hatine belavkirin û derbarê şerê qirêj ê dewleta Tirka faşistan li dijî gelê Kurd rêber Abdullah Öcalan rewşa zindanan de agahî hatiye dayîn. Piştî daxuyanê çepemeniyê çalakî bi berskirina duruşmeyan bi dawî bû. Belêgodarên hêja HPG operasyona şoreşgeriya Şehîd Doğa Viyan li darxist li gorî çavkanên HPG li girê Cudî gireke ku dagirkerên tê de bûn bi temamî hatiye paqijkirin û derbeke giran li wan hatiye dayîn. Yüzbaşiyek ji di nav de bi giştî sû heft dagirker hatine cezakirin. Em ê haberê xwe bidin herêmên parastina medyayê rojnavan Kurtay Serhat bi me re ye. Dembaş heval Kurtay Serhat. Heval Kurtay Serhat, gelo dengê min tê. Alo, heval Kurtay Serhat, gelo dengê min tê. Belê, em ê hewil bidin bawerim pirsgirêkekî teknîkî heye
Heval Kurtay Serhat gelo dengemiti. Heval Kurtay Serhat. Heval Kurtay Serhat gelo dengemiti. Bele hevalemi ser teknik edbeje heval Kurtay Serhat hevalemi ser teknik edbeje dengevete le bere em dengewe stüdyo nagirim perskreke teknike anha emederbas bikin emed sabere xobedinte benuçeya Foza Yusuf berdevam bikin emedi sabere xobedin hereme parasına medyayı Foza Yusuf gel helvesteke brumet nişanda Endama desteyaz Serukatiya Partiya Yekitiya Demokratik PYD Foza Yusuf li ser helvesta gelin Bakur Ruşate Suriye'ye di salvegera 25 an ya komploya navne tevejji an hayra akıbi. Foza Yusuf helvesta gelan Slav Gerogut gele Kurt, Arap, Suryan, Asuri, Türkmen u Çerkez tekoşineke brumet girin. Bi serhildan u çalakiyen xoy diyar girin ku ev komplo bi ser nekeve u hezen komplo gerini karın bigen armancı xoy. Komplo bi gelek rebazan xoy berdevam dike. Bi tecid ali ser reber apoji dixwazin rê li ber pêşiya serokê sexte vekin biriya sîxurên xwe dixwazin di nava Kurd û Ereban de fitne û fesadiyê çêbikin û gelan li dijî hev sor bikin. Lê gelen herêmê rê nadin sîxur û serokên sexte û li dijî hêzên dagirker têkoşînê dikin. Foza Yusuf got divê em têkoşînek berfireh ya civakî hukukî bêhna ber bidomînin. Divê em saziyên mîna Spîtî û Konseya Awropa û her wiha neçar bikin û xwedî li qanûnên xwe derkeve. Ji bo vê jî divê gelê me bi berfirehî beşdarî kampanyayê îmzayan bibe hedef 3 milyon e divê herkes kar bike. Endama destê Serokatiyê PYD Foza Yusuf Herîdawî got divê em pirtûkên rêbertî bixwînin ramanên rêberaporiya jiyana azad nîşan dide. Divê em bi fikira wî roj bi roj keseyeta xwe ava bikin û nûjen bikin. Çi qas em rêberapo bixwînin em av qas asoyê xwe yê zanistî bilind û kûr dikin. Mirov çi qas zana be av qas azad dibe riya vê jî di cîhanbûyîna rêber apo de veşartiye. Belê godarên hêja min haberê xwe didin herêmên parastina medyayê heval Kurtay Serhat bi mereye Kurtay Serhat tem baş. Dem baş ava serçava. Belê anaha pirsgirêk çareser bû denge ve gelek baş de. Heval Kurtay Serhat HPG operasyona şoreşger ya şehit dua viyan li darxiz kerem bikin. Ev çalakî kengê hatiye kirin û her wiha detayên vê çalakiyê berdestê te çi ne em te godar dikin godarên me jî gelek merak dikin kerem bikin. Belê ev çalakî duhunê ango hevdê sibatê saetên nîvro yani saetên piştî nûr saet yek û navbera yek û du diyan da li darxistin. Belê. Çalakî saetên nîvro engê piştî nîvro li darxistin ji bo wê jî heval ez bawerim pirsgirêkekî teknîkî heye. Heval Kurtay Serhat denge ve baş de. Hûn berdevam bikin em denge ve dikirin. Tamam baş vakti. Saetên piştî nîvro duhunê ev operasyon li herêma girê Cudî hate li darxistin jadiyên gerîla ve operasyonekî şoreşkerî û berfireh hatiye li darxistin. Ev der xalekî serekî artêşa dagirkera Tirkiye li girê Cudî ango wek navendekî tê bikaranin li wê derê dewrûberê wê xalên gerek baregehê dîtir jî hene ango çend xalê dîtir jî hene fakat em dikarin bêjin ev der ciyê herî navendiya giştî ku artêşa dagirkera Tirkiye li wê derê de ev operasyonê wê li herêmê li wê herêmê herêma girê Cudî koordîne dike ya navendiya wê derê ye. Ji bo wî jî ev hem xalekî girîng û hem operasyonê ku gerîla li darxistî gelekî girîng bû. Niha vê derê de ev operasyon bi çawa wê hatiye li darxistin encamê wî çi ye? Divê mirov wêne bibîne ji xwezata daxaniya HPG da gelek agahî tên parve kirin derbarê vê operasyonê da çekî ku hatine rakirin bi ewka ku hatî li darxistin em hemî têne parve kirin.
الو هوال کورتای سرحد بله جبر پاهنک پاراسیتان دیسا دنگه هوال کورتای سرحد خود بوله بله اما هول بدن دیسا خوابی گیلن هوال کورتای سرحد اول مسر تکنیک آنها به موجود به بله آنها دیسا هوال کورتای سرحد کرم بکن هم بردوام بکن اما گودرد کن bu borin بله بوری yani evder navendeki ارتشا داگرکر ترکیه تایبت لروجاوای آوازات نوندکی وانی گرینگ ہے انگولوت کار بیجا بارگه توانی سرکی کل روجاوای آوازات و اپراسیون داگرکری اکا داگرکری دمشین نوندکی گرینگ ہے داخلانی حتی گیداشته لدارخصنا انگول ویدری دا گلک هورگولیه چالاکی انگیلا اپراسیون شورشگری گیلا هاتیه کار بگیرن جبو کنه کم ویده انگو بود دوباره نه بزن خارج تر جبو و پار بکن یک هزین گریلا انجامی کو به دست خستن مرد کارت بجه او اپراسیون شورشگری کو حیان ها هات نکرن انگو لسالا چوی پاییزی حیان ها چند اپراسیون شورشگری هات نظر خستن و اپراسیون شهید لیلا سرخن آمد و یا شهید موش شهید احمد روبار هر وکی دیتر اپراسیون هری داوی یا حلمت دیرالوک لگری آمدی هاتی دار خستن مرود کارت بجه جوان اپراسیون بگشتی جی حمیان جی بباندور و به انجام تر ام اپراسیون هاتی دار خستن یانگو هر چه هزین گریلا اوی پرفورمانس خوب بلندتر دکن و انجام گرینتر دردخن yani ve da şey ko dertke peşberime yeki ava yani artışa da kara Türkiye değil beçe avini kara xo serlanga bugral harimi mesela evi bir bixnen legri amadiye به دسته کو پده کی به قدر کی او علی کاریا پده کی و هر وکی دیتر کو به شکل کی کاره و در خو به دسته کناندن تایبت هزا به در پشکریا پده کی پر گرینگه لیل خط دیتر و گری جودی گری دیتر امنا هنکی کلاهی آرزیدن انگو هنکی بتری خونیزی سندرن به خوزایی yani ve deri tane hezin geriyle hezin artışa da gülkara Türkiye ile beraber havduna. Ve demir ve deriyle mezar dikişi rogma yapas bir derfet ya rogma yapas derfetin ku ye kemiye gerilaji gerila sakatna ki por mazın daqs yani ve deri da operasyonu ki usa perfre le daqs jbuji af operasyonu şuruşkeri kun hal geri judi hati daqsın daqsın enjami ku hatna girtin مرونو کار به یه تر مقایسه بکه پر گرینگه و پر yani anku mesajı ko bده برانبری خوشی mesajı ki گرینگ دایل وی دریده anku کار بیش وی دریده داوی چت به بلابده هزی گریلا لوی دریده انجام کی پر گرینگ تا خصنا و هزا ارتش دا گرکرا ترکیه همی او کی وی پوچ کردن anku همی طرز تخلیقی وی پوچ کردن همی تکنیکی وی پوچ کردن والا درخستیه وسا انجام گرتیه گور لیرنا من اوا دی باندور خو روزن پیشی دی دیار بکل سر ارتش دا گرکرا ترکیه جبر کن هوا گلک آگاهیتن کو لوی دریده هن گوهرتنی جدی ممکنه چه ببین اف هجاندنه کی جدی نو دولت دا گرکرا ترکیه دا چیگیه لمزه نکن اره نها بدنگن خو جندیتی واتن دیتن و اوکی لی و انجام وینا گور نیرنامه روزی پیش بهتری خوب باندور خو دنوا ارتش دا گرکرا ترکیه دا بده خویا کردن اپراسیون شورشگری بله وال کورتای سرحد دوجی براستی ev çalaki drojeke gereki manidar da jihatiye kirin doji ve şupand ve meşeki geleki duriki ile kölene hate kirin به همان روزیده دو چالاکن گلکی و باندوری وی گلکی اون مزن راستیجی اوجی برسوا تکوشین مزن کرنا و آزادی ربراپو ام گلک سپاس دکن هوال کورتای سرحد ام جی داخویانی شخواتیه داین ام برفرهوی داخویانی ام گودارن خوره پاربه بکن جبون خاندرتیجی سپاس دکن قوت بدن باش سپاس بوجی دن باش
Belگودارین هجاج یکتیاجین شورشگری افغانستان داخویانی پازده اثبات حتاین یکتیاجین شورشگری افغانستان رواد سالوگر کمپلیا ناو نتویاله همبری ربر عبدالله جالانده پیامکجی انترناسیونالیستن روجاواره شیاندن رواد است شانکر کجینن افغان زده 900 سالیه دبن زخت رژیم امپریالیست و اولپرستن و گود دما داوی روبری طالبان هری زده زخل جنان کریه جنن افغانی لگل وان همویانشی لهمبری گرتن تندی و gefan li berxwedidin. Têkiliya navbera gelên Kurd û Afgan berxwedan û biryardariya hevpare em hêzê ji xuşkên xwe yên Kurd digirin ku tevê hevriyên xwe yên mêr mil bi mil şer dikin. Tevgera jina Kurd li Îranê jî nîşan dide ku ev pêşengiyê dikin. Rêbertiya Birêz Öcalan nîşan da ku jin xwedî hêza guhertina xwe û civakê ne. Lê dije emperyalizm û olperestiya tundrev ve ev hêza xwe bikin yek û weke şoreşger û şervanan divê em li dijî dagirkerî dijminatiya li dijinin beadaletiyê bibin yek û pêşerojeke dûrî girtîgeh û îşkenceyê ava bikin. Hevseruka keneke Murat Tekiliya amadekariya operasyoneke berfireh dike ger hevseruka keneke Zeynep Murat ji ajansa Mezopotamya'ya axivi got arteşa Türk li zap metina û avaşînê tekçûye li Bakurê Sûriyê jî nagihe armancê xwe. Tekiliya ji bo tekçûna xwe bi dawî bike û bigihe armancê xwe ketiya nava hewdaneke Xurtiya İttifaqa li Herêmê eger îtifaq bi İran Bağda û Şamê re bike wê li seranserê herêmê operasyoneke berfireh bide dest pêkirin. Zeynep Murat diyarker ku raydarên Başûrê Kurdistanê bê helwestin û derfetan didine dewleta Tirk û destwerdanên xwe li herêmê zêde bike. Bi taybetî divê dawiyê de medît ku dewleta Îranê jî zext û êrişên xwe li ser Başûrê Kurdistanê zêde kirine. Zextên desthilatdariya Bağdayê jî zêde dibin ev teva didine xuya kirin ku statûya Herêma Başûr dibin metirsiyeke tekçûnî de. Serkeftina Gerla yer li Xakurkê zap metina avaşin û Amediyê bûye mertalê parasla statûya Herêma Başûr. Tirkiye ji serkeftinên gerîla ditirse û ketiye nava hewdanên mezin ji bo wê jî tevger û îtifaqa dîplomatîk zêde kiriye. Zeynep Murat got dewleta Tirk armanc dike operasyona xwe berfireh bike ji bo wê jî dixwaze Îranê, Sûriye û Iraqê li dijî Kurdan bike nava tevgerê de. Eger îtifaqê çê bike wê li seranserê Herêma Başûr operasyonê bide dest pêkirin. Dewleta Tirk dixwaze navbera PDK û yenekê de jî nakokiyan Kurd bike mînaka wê jî Kerkûk e. Müdaxaleyê li hilbijartinê kirine û xwestin destkeftiyên Kurdan tune bikin. Li parêzgeha Selahettin jî heman tişkirin. Lîstikê li ser Kerkûkê jî dewam dike. Ji bo berfirehkirina lîstokê li Kerkûk û Herêmê pêdivî bi îtifaqa yenekê û PDK ye. Lê metirsiyek heye ku PDK bikeve bin bandora Tirkiye. Ji bo ku ev metirsî ji holê rabe divê yenekê û PDK di navbera xwe de îtifaqê bikin û berjewendiyên gelek Kurd biparêzin û mîsoger bikin. Rojnama Van Godar Zebarî got rewşagirtiyên Behdînanê di girtîgehên PDK'de gelekî xirab in. Rojnama Van Godar Zebarî piştî 3 sal û nîvê ji girtîgehê hate berdan û got rewşagirtiyên Behdînanê gelek xirab e. Ya ku li min û hevalê min hate kirin xiyaneteke din ya li demokrasiyê bû. Xiyanetekî din ya desthilatdarî ya li hemberî xwedî pênûsên wêrek jê hatî û ji bo tepsandina dengê azadiyê bû. Zebarî balkşanser bêsûrcahiya xwe û hevalên xwe û got mînaka herî dawî revandina editûra beşa Erebiya Ajansa Rojnivîsê Silêman Ehmed û Rojnamavan Şerwan Şerwanî ye. Ez û Şerwan Şerwanî Silêman Ehmed û bêguman me li tu kesî tiştek nekiriye, me li tu kesî zilim nekiriye. Em bi awayeke keyfî hatine girtin û ceza kirin. Godar Zebarî dest şan kir ku tohmetên asayişa PDK keyfîne û dadgeha Hewlêrê jî li gorî fermanên raydarên PDK ceza didin. Dibe ev bêhukukî ji holê de bi dest were rakirin. Ji dem partiyê danasîna hilbijartinê ya jinan yekane partiya nûnertiya Wekev di parêzê emin. Hevseroka giştiya dem partiyê Tülay Hatîmoğullar di bernameye danasîna hilbijartinê ya jinê de axiviyê got hevserokatî û nûnertiya Wekev di tu partiyên din denîne. Danasîna me
پر خورده امل هرمان لدیجی پرگالا میر سرور لدیجی جیانا باجاران یا پرگالا میر سردست ام فرستا خویا شاره داروانی لسر اساس آزاد خوازی آجنه اکولوژیک و دموکراتیک پیش بخم هاتی موğulları Klara Zetkin, Rosa Luxemburg, Becihe Boran, Şirin Tekeli, Sakine Cansız, SV, Hevrin Halef و Jina Emini bir anı gud em deyindar edayken Ayştiyene deyindar edayken de nöbet adalet edene em deyindar jine ku cenazeyen zaruken wan bi kargoyen hatine şandın le devji tekoşina Ayştiye bernedane u deyindar hemu dayken kurdum. Hatim oğulları Balkşanser gottina namzeta şaredariya Ankara Gülten Kışanak u gud tişteke heysanine ku muruv dınava civakeke feodal de tevgera jine ya azadi xwes ava bike em jin em bibin denge Gülten Kışanak divejin le Ankara u navçeyên wê bibin denge Gülten Kışanak divejin zanibin ku hemu partiyên pergalê di mijara nertiya jinê de qelsin û nahêlin jin wan kursiyên ku civakan rêve dibin bikarbînin jin nikarin bi qasî têxwestin berdevkiya partiyan ya civakê bikin em hewl didin pêşengiyê ji guherîn û veguherîna civakiya li Tirkiye bikin pişre berdevka mesajınan Adem Partiya Halide Türkoğlu danasîn xwend Paşe davîsî nevizyonê tekildarî siyasetmeler girtî Gülten Kışanak hate tamaşe kirin civîn bi duruşmeyan jin jiyan azadî bi dawî bû Belgodarên hêja di danasînê de strana Dem Partiya ya jinê jî hat weşandin Partiya Wekevû Demokrasî ya gelen Dem Partî di bernameyê danasînê hilbijartinê de strana hilbijartinê ya jinan jî eşkere kir. Navê stranê Dema Stare Dengbêj Xalîde gotinên wî nivîsiye gotinên wê jî Dengbêj Xalîde nivîsiye. Kemal Aydın stranê wê çêkiriye endamên Ma Müzik jinê û hunermend axên jî gotiye. Gülten Kışanak em ji bo avakirina pirên aştî yên di navbera Ankara û Amedê de dikevin rê. Dem Partiya namzetên xwe yên çardeh bajaran eşkere kir û ji bo şaredariya Ankarayê jî siyasetmedara Kurd agirtî Gülten Kışanak û hevserokê giştiyê İHA'de Öztürk Türkdoğan weke namzet nîşanda. Kışanak û ev heft sal û nîvên li girtîka jinana Kandıra tê girtin têkildarê mijarê biriya parêzerên xwe peyamek şiyand û got gelên me yên bi nirx divê ez bînim ziman ku min ji ber berpirsiyariya li hemberî we pêşniyara namzetiya hevşaredariya Ankara'yê qebûl kir. Divê em pirsgirêka Kurd û pirsgirêka azadiya jinê di çavkaniya wê de nîqaş bikin. Em ji Amedê heya Ankara'yê ji Ankara heya her çar aliyên Kurdistanê ji bo avakirina pirên aştiya civakî ava bikin. Ez bank li herkesên ku baweriya xwe bi aştî demokrasî û azadiyê tîne dikim ku bila divê têkoşînê de berpirsiyariyê bigire ji niha ve serkeftinê ji herkesî re dixwazim.
Li Kurdistanê ji 248 namzetên AKP'yê tenê 3 jê jinin. Namzetên şaredarî yên partiyên siyasî yên mêr lê serdestin tu hêviyê nadin civakê. Di hilbijartinên herêmî yên sala 2019 de ji 1389 şaredaran tenê 45 şaredaran jin bûn lê niha ev hejmar daketiye 23 û li gorî vê di şaredaran de rêjeya jinan daketiye ji sedî 1.65. Li gorî rapora di siyasetê de temsiliyeta jinê de ku ji aliyê Konseya Şaredarî û Herêman Avrupayê ve di sala 2019 de hatiye amadekirin di rêveberiyên herêmî de herî zêde jin li welatên Skandinavyayê rol dilîzin û di raporê de Tirkiye jî di nav 47 welatan de di rêzên jêr de cî digire. Ji 248 namzetên ku AKP ên li hin deveran MHP jî dê piştgiriyê bide wê li hin bajar û navçeyên Kurdistanê nîşan dane 3 jê jin 249 jê mêrin. Ji AKP Fatma Şahin bu namzeta şaredariyê bajarê mezina Dîlokê, Ülkü Ocal bu namzeta şaredariyê İdirê û Behiye Günerî Arslan ji bu namzeta şaredariyê Bismilê. Şaredarî AKP'yê îhaleyên bi milyonan lîre dane şîrketên malbata xwe. Şaredara bajarekê Gite ya navçeya Şirna Silopyayê AKP'yê Nadir Tosun imza avêtiye bin gelek bûyerên sosret û îhaleyên bi milyon lîre dane xizmên xwe û kesên AKP'yê. Nadir Tosunê AKP'yê piraniya îhaleyên ku heya niha li şaredariya Gite hatine çêkirin bi piranî daye cigirê xwe Mahmud Yağız û müdürê nivîskehê Sekwan Yiğit û zarokên wan. Bi van îhaleyên bi milyonan lîre ji kaseya şaredariyê ketiye berîkên wan kesan û zarokên wan. Li gorî lîsteya rojnameya Fermî 8 îhaleyên bi milyona lîre dane hevpare Yeni Doğa ya kurê cigirê xwe Mahmud Yağız. 4 îhaleyên bi milyon lîreyên Tirk jî dane hevpara Doğan Can ya zarok û xizmên müdürê nivîskehê Zekvan Yiğit. 7 îhaleyên bi milyon lîreyên Tirk jî dane hevpara Saram ya Mehmet Salih Tunç AKP'yê. Said Kılıçkut ve emniyetçi politikayên zextê li zimanê xwe xwedî bi derkevin. Dem Partî û DPP ji bo 21 Sibatê roja zimanê zikmakiya cîhanê bi nivîsa demdema zimanê Kurdî ye afîşamade kirin. Lê şaredariya bajarê mezina Wanê ku AKP dagir kiriye nehişt afîş li bîlbordan bên dalqandin. Ji mamosteyên komeliya lêkolînên ziman, çand û hunerê Arsîsa Said Kılıç bertek nişanda. Said Kılıç da zalim politikayên asimilasyonê devam dikin û ha got. Gelek Kurd li hemberî politikayên asimilasyona zext û zordariyê têkoşîneke pê hampar nişanda. Qet veguherandin dibistana zimanê dayîkê bi salan li hemberî zimanê Kurd politikayê êriş asteng û asimilasyonê tên meşandin. Lê Kurdî her roj li cîhanê zêdetir tên askirin û pêşxistin. Li ser parastina ziman jî Said Kılıç wiha got li hemberî êrişan helwesta herî baş ew e em zimanê xwe biparêzin, ev êriş dikin lê karê me berxwedan û têkoşîne. Şehidin hevdehê Sibatê li Ingilistanê hatin bîranîn pêşengtiya rêxistina hevdehê Sibatê li Ingilistanê li ber seferata Iraqê pêk hat gelek rojnamavan û çalekvan jî amade bûn. Li ser navê rêxistina hevdehê Sibatê rizgar Mehmet Daxuyanî xwend û wiha hat gotin. Îro salvegera rojekê din a reş a dîroka sû 3 sala hükümxwariya Kurdî de ye. Divê xwepêşandanê de zêdetirî 10 ciwan û zarok şehîd bûn û sedan kes jî birîndar bûn. Em ê ji bo bidestxistina maf û armancê xwe çalakiyên xwe bidomînin. Hêjayî gotinê hevdehê Sibata 2011 li bajarê Silêmaniyê di çarçoya xwepêşandanên Bihara Ereban de gelek kes daketin qadan çalakî berfireh bûn di êrişan de gelek kes şehîd û birîndar bûbûn. Müdürê Kana Madenê ya Anagoldê Cengiz Demirci hatibin çavkirin. Lê pirsina li ser hezaza li Kana Madenê ya Anagöldê ku li navçeya Lıcık a Erzinganê ye dewam dike. Müdürê Welat a Tirkiyeyê şîrketê Cengiz Demirci hatibin çavkirin û piştî îfade sevkê adliyê Lıcıkê hat kirin. Heta niha rêveberê
firmayê di nav de 6 kes hatine girtin, 2 kes jî bi şertê kontrola adlî hatibûn berdan. Nerazîbûnên li hemberî Hezazê û polîtikeyên Dewleta Tirk ekolojîstan nerazîbûn dewam dike. Rêveberên Dem Partiyên Dêrsimê û endamên Komeleya Hawirdorê yê Monzûrê xwestin biçin cihê bûyerê lê Dewleta Tirk nehêj. Ji rêveberên Komeleya Hawirdorê ya Monzûrê Hasan Yüksel nerazîbûn nîşan da û wiha got. Wekî Komele ji berê ve li dijî Siyanûrê em tê dikuşin. Siyanûr zirarê dide hemû zindiyan. Siyanûra dikeve nava axê, avê hewayê û Hawirdorê jehrî dike. Sermaya ji bo berjewendiyên xwe û rantiyê zindiyan dixwe, xwezeya me tune dike. 2022 piştî teqîna Siyanûrê me pêvajoya hukukî da dest pê kirin. Li encamek jê derneket, desthilat bi xwe kir û destûr da van xebatan. Ev cinayet e. Divê hemû berpirsiyar bên girtin. Hemû derdorên ekolojîk û hawirdorê xwe birêxistin bikin, helwestê raber bikin. Ji heman Komeleyê Mehmet Ka jî got Siyanûr xwezayê tune dike, rê li ber nexweşiyên pêncîşêrê ve dike û hawirdorê dike çol û jehrî dike. Hawirdor parê ji bo parastin û pêşîgirtina taxrîbkirina hawirdorê hene. Guh bidin dengê me û bi hestiyarî tev bigerin. Em ê têkoşîna xwe bidomînin. Özgür Karaca jî got ji me re dibêjin hûn li Dêrsimê ne çima xwe têkilî Erzînganê dikin. Li çik Monzûrê Monzûr Firatê, Firat rûşlata navîn e û rûşlata navîn jî hemû cîhan e. Ev mijareke bi ser dewletan rê ye nabe ji bo çend kesan bêhiştin. Bi teybe jî dema mijar bû hewa av û ax ev mijar qet bi şirketan nayêhiştin. Nûnerê Komeleyê Yusuf Topçu jî got berpirsyarê sereke iktidarê guh nedan bûyerên li Liçikê qewimîn. Divê hemû derdor û saziyên li dijî hawirdorê şiyar bin kesên ji xwe re dibêjin ez mirovim li dijî vê rewşê xwe birêxistin bikin, têpkoşin û teqes rênedin şirketên mêtingeriyê û burjuvaziya yekdestiyê. Hêjayî gotinê sêzdehê Sibatê de li kana madena zêr a li herêma çöplerê ya navçeya Liçika Erzînganê hezaz çêbû. Neh karker dibin axê deman ev 6 rojin hêjî karker nehatine dîtin. Dibe ku Siyanûra li herêmê tevî çemê Firatê bibe ku li nêzî herêma madenê ye. Ev metirsiyek mezin li ser herêma Firatê çê dike gelek bajar lêne. Metirsî her diçe zêdetir jî dibe. Li herêmên dagirkirî guhertina demografiyê dewam dike li gorî navenda çavderiya mafê mirovan a Sûriyê Sohrê Dewleta Tirk dagirker di 48 saatên borî de berê 300 penaberên Sûriyeyê da deriyên sînor da ku di çarçoveyê guhertina demografîk de li Sûriyeyê werin bicihkirin. Sohrê dixwazanin ku Desthilatê Tirk beriya çend rojan penaberên Sûriyeyê ji kar derxistine bêyî ku li belgeyên we binêre û ev radestî navên tên li ser sînor kirine. Piştî jê di deriyên sînor û Bab û El Hawa û Bab El Selamê şandine Sûriyeyê. Zohrê ev navên tên li ser sînor bi selexaniyên mirovan wazifandiye û got li wan navên da mirov rûbirûyê îşkenceya derûnî û bedenan hinekan de jî cihê işkenceyê hene. Her wiha wan neçarê karên din mîna paqijkirina torên kanalizasyonê, kolandina xendekan û komkirina gewran têne kirin. Sorê serpêkatiyê penaberekê Sûriyeyê ku nexwest navê xwe eşkere bike meqa parvekir. Hat diyarkirin ku ev kes dema xwest ji gundê Telûl ê bajarokê Selfînê sînor derbas bike ji aliyê leşkerên Tirk ve hatiye girtin û tevê hinekî din birin qereqolê li ser sînor li vir ji 2 rojan îşkence li hatiye kirin û piştre vegerandire Sûriyeyê. Ma Müzik Center ji bo zarokên li Sûrê amadekariya projeyeke nû dike. Ji bo zarok bi zimanê dayîkê perwerdeya müzikê bibînin çand mayê vedike. Wê ev xebar ji bo zarokan diyariya Newrozê be ji ber wê 20 adarê te vekirin. Koordinatörê Ma Müzik Centerê Şêrgo Kanîwar bahsa armancên çanda mayê û xebatên wê kir û wiha dibêje. وای نهاجی دم او دم کو ام لناوا سوره به تایبت جبو زاروکن سوره
bi zimanê Kurdî hem perwerdehiya müzîkê bidin bi taybet û li kêleka müzîkê jî em hemû xebatên çandî û hunerî pêşkêşî zarokên nava Sûrê bikin û em dixwazin çandma bibe diyariya Newrozê ji bo zarokên sedan sala ye gelek tiştên me ji me stendine heta ku canê me ruhê me belkî dedî ji me stendine mavêtine zindana lê tiştekî me ku me her car ser piyade hele û digîne pêşerojê heye çi ye çanda me ye bîra me ya çandî ji ber ku xurt e û divê ev bîr çawa ku çand maye heya niha divê ev çand bimîne jî ji bo pêşerojê beriya ji dayîkbûnê heta bêjin 5 salî 6 salî heya 14 salî hemû xebatên müzîkê li bê rahibin stranbêjî dersa tembûrê hebe dersa rîtmê hebe ew dersa dramayê hebe wê perwerdehiya em bêjin hunerên dîtbarî hebin zarokar fîlmên kartonê me çêkin. Pelîgodarên Şemen û Çê Nîvro pêşkêşkirin ana xat ve dembaş.